Belê ji bo ku em vê vê civîna PDKSê gotûbêj bikin niha li stûdyo endamê Polîtbîroya PDKSê Mihemed Îsmaîl berpirsê Polîtbîroya PDKSê Mihemed Îsmaîl gel min e kek Mihemed xêr hatî. Belê we civîn ev çend roj in hûn di civînê de bûn we hemû hevalên xwe bi taybetî yên komîteya navendî anîbûne vê derê Hewlêrê. Çi ji civînê derket yanî çi encam ji civînê derketin biryarên sereke yên civînê çi bûn? Rastî civîneke berfireh bû ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya. Hevalê di hundir û ji derve û li her cihekî kom bûn. Li ser ew civîneke taybetî bû. Bû li ser nêrîna hizb, li ser warên hundirî yê hundirê hizb û ofîsên hizb û çawa tefîlkirina wê û çalakkirina wê û karê wê. Her wesa helwêsta Partî Demokratî Kurdistan derbarî wed'ê Sûriya bi giştî, her wesa bi hemahengiya Sûrî, ba Encûmenî Niştîmanî Kurdî li Sûriya, Bo van kiryar û tengaviyên ku miletê me tê de dijîn, bo vê koçberiya ku miletê me derbeder bûyî û koçber bûyî bi sedan ku ber û sînorên dewletên ji derve bûyî, her wisa dervayî welat yê Kurdistana Iraqê hatine, li Tirkiyê, li Libnanê. Li ser van nêrînê he, van mabetê he, nêrîna Partî Demokratî Kurdistan û helwêsta wê ser va biryara hat rawestandin. Ji xeyrî wek mişter got yanî ew aktîfkirina ofîsên hizbî taybet yê çi warê rêxistinî de, çi di warê rageyandinê de, çi di warên ew ofîsên dî û mekatibê peywendiyên ji derve ev e çawa Raya hemî hevala û nêrînên wan çawa kêmasiyê me li ku ne, başiyê me li ku ne, di vê qonaxa heda Partî Demokratî Kurdistan çi? Nêrîna me her wesa li ser ev rûdanên ku Kurdistana Iraqê jî çêbûyî û krîza ku peyda bûyî û nakokiyê ku di nav partiyên Kurdistana Iraqê de çêbûyî, nêrîna me li ser vê û bo berdewamkirina serokatiya Serokê Hêja û Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî bo Herêma Kurdistanê. Nêrîna partî li ser vê babetê jî wekû erkek wekû Kurdistanî me taliya civatê de jî hevala zor spasiya biraderê Herêma Kurdistanê Iraqê û cenabê Serok kir bo me civîna xwe li vir daxist. Belê we ti nû we li ser pêwendiya xwe û PYDê ku bi rastî yanî pêwendiya we û PYDê bûye krîzek idî we qet munaqeşe kir yanî we ti plan û projeyek danî pêşiya xwe ku hûn ê çawa di dema pêş de li gel PYDê muamele bikin? Me nêrîna xwe li ser PYD'ê. PYD wekû nêrîna me Partî Demokratî partiyeke yektayî bi şêwazeke yek hizb yek fikir kar dike. Ev şêwaza he ku miletê Sûrî eslen şoreşa Sûrî ser dijî vê tiştê rabûye. Ber vê yekê me û ev kiryarên bi heqê miletê me tê encamdan wek mesela tecnîda îcbarî, mesela Baca ji xelkê distîn li her cihekî, mesela binçavkirina xelkê bo hefsa û tu hemên gor kêfa xwe xwe kiriye desthilata emrulwaqe. Va meselê he hemî me nêrîna xwe di vê de da xuyakirin ge ev kiryarên bi heqê miletê me çêdibin kiryarên ne rewa ne, kiryarên ne şaristanî ne, kiryarên tu xizmet û berjewendiya miletê Kurd nake. Me li ser vê yekê teşxîs kir bi rastî. Nisbetî kar û ewê destê me tim vekiriye, dilê me vekiriye, singê me vekiriye ji karê hevbeş re û ew rêkeftinên ku çêbûyî berî niha jî heger rêkeftinê Dihokê ne, Hewlêr in, ev tiştê hejî hemî nehatine cêbecêkirin ji ber ku fikreke yek tayî, yek layane, yek re'ye, yek hizbe wî sîstemî kar dike. Ev sîstemê he nayê qebûlkirin ne di nav Kurda de, ne di Sûriya bi tevayî de. Eva he miletê me jê digazên ji ber ev bûye sebebê koçberkirina xelkê û derbederkirina vê alemê û miletê Kurd û bi dehan bi hezaran xortê me yî çalak xebatkerên Kurd ji welat derketine û vaya zerareke mezin û musteqbelê mentiqa Kurdî wê xisareke mezin ji heqê miletê me. Kek Mihemed berî vê me di êlvêyek jî xwend serkirdeya TEV-DEM'ê Îlham Ehmed çûbû Amerîka. Li wê derê gotibû ku em qebûl nakin pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbas bibin ji ber ku pirsgirêk di navbera enekesê bi xwe de hene. Eger pêşmerge bi xwe derbas bûn wê bi xwe şerê hev bikin. Ev ev gotineke heger mesen yek tiştekî qebûl neke vêca wê bêje PDK ENKSê tu pirsgirêk di nava wê de tune ne û Partî Demokratî Kurdistan tu pirsgirêk dev de tune ne. Pêşmergê Rojava ne li ser tu hizbekî Kurdî mueyen ve ne, pêşmergê Rojava nin ê Rojavayê Kurdistanê ne, ê miletê me ne, hatine li vê rêdê bi şik şêwazekî çak û çalak hatine perwerdekirin ji bo berevaniyê di ber maf û hebûna miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê û baweriya milet jî vê heye. Bi rastî pêtiviyeke cemawerî am heye di Kurdistana Sûriyê de, xelk rexbeteke zor heye ji bo derbaskirina pêşmerga, umîdek û emeleke ji bo li ser berevaniyê di ber milk û mal û samanê xelkê de bike, pêşmergê Rojava ne. Ev pêşmergê Rojava heger biraderên PYD'ê qebûl nekin ew helwêsteke şaş e. Tu xizmeta miletê me nake, tu xizmeta û alîk tenê nikare berevaniyê di ber xelkê de bike û hatiye isbatkirin li Kobanê û li her cihekî dî heger û yek rê nedi birayê xwe yan hevalkî xwe yan kesî dî ku arîkariyê bike û xizmetê bike bêje ez tenê ev fikrekî şimûlî ye ev fikrê he siyasî ye yanî tu xizmeta miletê me nake û kesek jî nabîne ku ev mesela ev meselekî hizbî teng e xwe Îlham heger gotiye Ez em qebûl nakin û PYD tev de qebûl nakin ku Pêşmergê Rojava derbas bibin, ev tiştekî şaş e, tiştekî ne di berjewendiyê miletê Kurd de ye. Berpirsê Polîtbîroya PDKS'ê Mihemed Îsmaîl mîvanê me bû. Zor spas kek Mihemed.